Carekî cebarekî heft kûsî çûne serê darekî. Dar hêjiya, kendal hêjiya, kûsî bi hev re ketin sekra sekeratê. Rehmet li dê û bavên civatê. Şev baş zarokno. Ez Rûşen Alkar. Ez stranbêj im. Stran distirim û dinivîsim. Îşev ez ê ji we re çîrokek pir xweş bixwînim. Navê vê çîrokê jî Qijik û Rovî ye. Ka em binêrin çi tê serê van du qijikan û vê roviyê. Di welatek xerîb de du qijik û roviyek hebûn. Navê qijikekê Qaçe ya din jî Gulxendan bû. Gulxendan xalêta Qaçê bû. Gulxendan zîrek û fêmdar bû. Qaçê jî hinek bêaqil bû. Rovî her sal dihat li bin hêlîna Qaçê de jê re digot. Eger tu îsal têjikên xwe nedî min, ez ê niha bêm serê darê te û têjikên te bixwim. Qaçê ditirsiya. Têjikên xwe didan rovî. Çend salan jiyana Qaçê bi vê rewşê berdewam dikir. Êdî sebra Qaçê nemabû. Rojekê xaleta Qaçê Gulxendan ji welatê xwe dûr hat. Gulxendan, Ez ê biçim serekî li xwarziya xwe bidim. Diya wê wa çend sal in miriye. Ez ê binêrim ka rewşa Qaçê çawa ye. Gava Gulxendan hate li ba Qaçê lê nêrî ku kêfa Qaçê qet nîne. Gulxendan, Qaçê, ev çi rewş e? Çima tu ev qas xemgîn î? Zarokên te li ku derê ne? Qaçê, Ez a reben û pepûk çawa xemgîn nebim? Ev çend sal in ku roviyek bûye belayê serê min. Dema ku di demsala biharê de têjikên min ji hêkên xwe derdikevin. Rovî tê di bin darê de ji min re dibêje, Heke tu têjikên xwe nedî min, ez ê te û têjikên te li ser hev bixwim. Ji tirsan ziravê min diqete û radibim têjikên xwe didim roviyê. Gulxendan, Hey gêjê! Ma qey tu nizanî ku rovî nikare bê serê darê? Qaçê, Na, min nedizanî ku rovî nikare bê serê darê. Ez nû hîn bûm. Gulxendan, Guhên xwe baş bide min. Heke îsal jî rovî hat, nebe nebe ku tu têjikê xwe bidî vî roviyê virek. Qaçê, Na xalêta min, ma êdî ez ê tiştekî wisa bikim? Tobe, hezar caran tobe. Gulxendan piştî van şîretan vedigere welatê xwe. Sal diguhere, dîsa demsala biharê û dema hêk û têjikan tê. Qaçê bi kêfxweşî hêkên xwe dike. Têjikên wê di hêkan de derdikevin. Têjik givrok dibin. Dîsa wekî her carê rovî tê di bin dara qaçê de û bang dike. Têjikên xwe bavêje xwarê. Heke tu têjikên xwe navêjî xwarê, ez ê bêm te bi têjikan te ve bixwim. Qaçê, tu kê dixapînî? Ma qey ez nizanim ku tu yên wekî te nikarin derbikevin li ser darê. Rovî, kê ev şîret li te kir Qaço? Qaçê, xaleta min Gulxendan. Rovî, baş e. Ew ji wê re namîne. Piştî van axaftinan. Rovî ji bo ku heyfa xwe bistîne yekser lê dide û diçe welatê Gulxendanê. Gihişt daristana ku Gulxendan lê dijî. Rovî çû di bin darên hêlînan de û bang li Gulxendanê kir. Gulxendan! Te şîret li Qaço kir. Êdî têjikên xwe nade min. Gulxendan, Belê. Rovî, Ev ji te re namîne. Her rojeke tu yê bikevî destê min. Wê gavê tu yê poşman bibî. Piştî van axaftinan Rovî ji wir dûr ket. Hinek dem li ser derbas bû. Rovî xwe li nav hêriya sor gevast, rengê xwe sor kir û li ser rêya Gulxendanê xwe dirêj kir. Gava ku Gulxendan ji wir ve çû, nêrî ku roviyekê birîndar di nava xwînê de dipirpite. Gulxendan dilşa bû û got, Nêçîrvanan rovî kuştine! Ji bo ku kuştina rovî arîxem bibe, carek û du caran li ser rovî firiya û çavdêrî kir. Rovî xwe tev neda. Cara sêyemîn xwe danî li ser dûvê rovî. Hinekî li ser mêşiya, dema gihişt li hindava serê wî, rovî ji carekî de Gulxendan girt. Gulxendan nedizanî ku çi bike, lê ji carekî de tiştek hat hişê wê. Gulxendan, Rovîyo! Ez bûme sedema nanê te. Wate ez girtim. Ez dizanim tu yê min bixwî lê daxwazeke min li te heye. Rovî, Bibêje ka daxwaza te çi ye? Gulxendan, Min bibe li ser serê zinarekî bilind û ber bi hewayê ve li ser serê zerebayê bixwe. Rovî, Baş e. Ji bo min ferq nake. Rovî gulxendan kir di devê xwe de û bir li ser zerê zinarekî bilind. Dike ku dest bi xwarinê bike, gulxendan jê re dibeje, Rovîyo, daxwaza dapîra min e. Dibêje heke rojekê nifşê roviyan we bixwe, esl û feslê roviyan bipirsin. Ez ê jî ji te re dipirsim. Ka bêje, eslê te çirrîk e yan jî bayîk e? Rovî bayîk e. Dema ku rovî dibêje eslê min bayîk e, devê wî ji hev vedibe û fireh dibe. Gulxendan xwe ji nav devê rovî rizgar dike. Rovî dike ku carek din wê bigire, xwe hildavêje li rewş çi rewş e ku dema rovî xwe hildavêje di wî zînarî bilind de diçe xwarê. Gulxendan gazî heval û hogirên xwe û qaçê dike. Hemû ser serê wî dizivirin û bi kêfxweşî jiyana xwe didomînin. Çîroka me li vir qediya. Ez mala xwe, tu mala xwe, qijik ketin kêf û suhbeta xwe. Erê zarokno, ez hêvî dikim hûn vê çîrokê hez kirin. Fîkrên xwe, hisên xwe bi mezinên xwe re û bi hevalên xwe re parve bikin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Şev baş.